Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk, HSD, Mezlûm Ebdî daxwaz kir ku rola Herêma Kurdistanê di geşepêdana aborî, weberhênan, dubare avakirina Sûrî û Bakurê Rojhilatê Sûrî û Rojavayê Kurdistanê roleke wê ya mezin hebe. Di derbarê wê yekê de, di derbarê çûna xwe ya Duhokê de jî Mezlûm Ebdî li ser beşdarbûna xwe di foruma MEPS de got, Ew gaveke girîng bû û weke destpêka qonaxeke nû bû di pêwendiyên li gel Herêma Kurdistanê. Mazlûm Ebdî got, Bi awayekî germ ew hatiye pêşwazîkirin û pêwendiyên wan bi Herêma Kurdistanê re gelekî baş in. Fermandarê Giştî yê HSD'ê General Mazlûm behsa hevdîtina xwe li gel Serok Barzanî kir û behsa hevdîtinên xwe li gel rayedarên Kurdistanê kir û got, Bi berdewamî hevdîtinên wan hene û civînên wan erênî ne, baş derbas dibin. Dibêje, me gelekî hewl da ku şanda Şamê biçe, şanda Kurdî biçe Şamê, lê heta niha ew yek çênebûye. Dibêje, me daxwaza piştevaniyê ji Herêma Kurdistanê jî kiriye û pêşbînî dikin di demên pêş de şanda Kurdî çalaktir bibe. Li aliyê din Wezîrê Derve yê Sûriye Esad Şîbanî li ser pêwendiyên li gel Hêzên Sûriya Demokratîk axifî û got rêkeftina wan li gel Hêzên Sûriya Demokratîk bi piştgiriyeke temam ya Amerîka çêbûye. Got Hesedê çi xwestibû Şamê pêk anîn. Dibêje Tirkiye û Amerîka ji rêkeftina dehê Adarê razî ne û ew bêhtirî wî tiştî jî yanî dibêje hûn ji vê yekê bîtir ji bo Hesedê dibêje hûn ji vê yekê bîtir çi dixwazin? We çi xwestibû me da we. Got lihevkirin, rêzgirtin û baweriya bi hevbeşiyê di navbera me de heye. Dibêje ez li ser çareserkirina pirsgirêka Kurdan bi Tirkî re jî kar dikim. Ji bo ku em vê qonaxê derbas bikin, Hesedê çi bixwaze em amade ne bikin. Her wiha got eger rejîma berê 20% maf dabana Kurdan wê Kurd razî bibana. Wezîrê Derve yê Sûriyê got Komarî û Demokratên Amerîka dibêjin Hesedê hevbeşê wan yê sereke ye. Hinek ji Amerîkiyan jî Hesedê weke kurê xwe yê delalî dibînin. Ev beşek bû ji axaftina Wezîrê Derve yê Sûrî Esad Şêbanî. Çekdarên eşîreta Benî Xalid êrişî taxên Zehra, Ebbasiye, Muhacirîn û Dahiyetil Basil kirin, li Humsê li wan deran Elewî dimînin, bi hev re êrişî Elewiyan kirin. Di êrişa di wê eşîrê de heta niha bi kêmanî du kes hatine kuştin, hejmarek kesên din jî birîndar bûne. Çekdarên kesên ku êriş kirine wan taxan, êrişî wan taxan kirine, malên xelkê, otomobîlên wan şewitîne. Ev dîmenên êrişa wan çekdaran in, wan eşîretan, çekdarên bedû ne, êrişî malên Elewiyan dikin. Ji ber wê şer derket. Berî êrişa wan çekdaran berpirsê Asayîşa Humsê Mehlef El Nasan gotibû ku li bajarokê Zeydel li başûrê Humsê zilamek û hevjîna wî di nava mala xwe de kuştî hatine dîtin, termê hevjîna wî jî hatiye şewitandin. Piştî wê daxuyaniyê êdî çekdarên Bedû êrişî Elewiyan kirin. Ev jî dîmenên wan êrişan in hûn dibînin ev Bedû ne, çekdarên eşîretên wê derê ne. Bi vî awayî ku hûn li ser ekranê Rûdawê dibînin êrişî malbatên Elewî dikin. Ramî Abdurrahman, Rêveberê Rewangeha Sûrî ya Mafên Mirovan ji Brîtanya ji Coventry li gel min e. Birêz Abdurrahman bi xêr hatî. Ji ber çi çekdarên Bedû êrişî Elewiyên Humsê kirin? نعم مساء الخير طبعا الذريعة بأن هناك رجل وزوجته من البدو قتلوا. في جنوب حمص في قرية زيدل. طيب، أو هم قالوا بأن هناك كتابات Ku hinek nivîsandinên li ser dîwar hatine ku taifî ne ye, elewî ne. Dibe ku yekî kesekî mulhid jî were hinek nivîsandinên sunî binivîse, eger nivîsandinê DAIŞ'ê li ser dîwarekê bin dibêjin ku ev nane rast e. Baş e, çima divê em bawer bikin ku ew ê ku ev her du jin û mêr eşîreta Benî Xalid kuştine ku bi rastî ji taîfa elewî ne? Çi dihêle em bawer kirin? Eger kesekî kujer kesek ji elewiya bê, çawa me zanîbû ku van taxên Himsê hemûyê elewî ve jin û mêr kuştine? Ez dibêjim ev berpirsyara dewletê ye. Nayê qebûlkirin em va dîmenan bibînin. Bi rastî em rojane belge dikin prosesên kuştinê hene. Em rastî gefên bi kuştinên tên ji aliyê alîgirên desthilatê. Rojane gefê kuştinê digihine me ji ber em rastiyan eşkere dikin. Li hember wê jî medyaya desthilatê wiha diyar dike ku Sûriye weke Singafora û Swîsra ye û ku welatekî herî pêşketî û demokrat e û ewleyê li ser asta cîhanê. Tey tehdîd kirin ji ber helwesta xwe birêz Ramî Ebdurehman, yanî tehdîdek cidî li ser te bi xwe heye? Belê, belê, nava çar rojên borî re qebarê gefên ji piştevaniyê DAIŞ'ê ku ew alîgirê nû ne yê desthilatê, şebîhên nû ne ê ku kirêdayî Ebû Hatim Şeqra ne ku jerê Hevrîn Xelef got niha fermandarê firqeyekî name û telefon ji min re tên û gefa kuştinê dikin. Lewma ez dibêjim tiştekî ne normal e ku ev ne beşdarî avakirina dewletekê bin. Ew sixêfa ji Ramî Ebdurehman û Mersed û Kurd û Dirûsan tavêjin. Baş e kerem kin Sûriya dabeş bikin. Lewma ez dibêjim tişta ku îro em li Hemsê dibînin çima ev qas xelk wiha bi vê bi girseyî êrîşî Elewiyan dikin û wan dikujin û malê wan dişewitînin li hember wê niha berî du roja Du gencên Elewî bi keviran hatine kuştin. Me hîç livek û tevgerek ji desthilata Sûriyê nedît û ew tawan dijî kesê meçhûl hate tomarkirin. Îro kuştî û birîndar çend in li gor amarên li cem te? Bi dehan birîndar hene, bêguman hinek zanyarî hene ku du kuştî ji tayfa Elewî hene û bi dehan birîndar lê mijar ne mijar e tenê birîndar bûna kesekê ku here nexweşxaneyek kuşt. Tiyek hatiye kuştin lê ew tirs û toqandina ku jin, zarok, pîremêr tu di nav mala xwe de bi ewlehî rûniştiye tu ji nişka ve bibînê ku otombîla te tê şewitandin, mala te tê şewitandin, dikana te tê şewitandin. Paşê jî medyaya desthilatê tê tenê behsa wê tawana şermezarkirî ku ew zilamê bedewî û jina xwe hatine kuştin û hîç ji me re behsa Şewitandina malê xelkê nake ku li ber çavê peyamnêrê wan li Himsê hatine kirin û medyake dî tê ji me re behsa rapirsiyekî dikin ku piştgiriya êrîşên bedwe li dijî Elewiyan dike. Rewma ez dibêjim îro tu di ser siya komek darwî Koçberî çêbûye ji ber van êrîşan û hêvotina taifî li Sûriya dijî. Bi şêweyekî re ha belê belê hinek hene hewl didin ku Elewiyan ji Humsê koçber bikin bi şêweyekî bêguman. Kî ne em nizanin lê bi şêweyekî piştrastkirî li ser hinek platforma tê gotin û li ser hinek menberan tê gotin ku Elewî kuftar û Ku Elewî kafir in û keftar û û botî ji ber Kurd in ne'let li wan were û dibêjin Elewî ne birayê me ne û ev nayê muhasebekirin lê ew kesê dawa niştimanperweriya Sûrî û aştiya civakî dikin têne muhasebekirin lewma ez dibêjim hinek hene hewl didin ku Elewiya ji Hemsê koçber bikin. Rêveberê Rewangeha Sûrî ya Mafên Mirovan ji Coventry Brîtanya. Binêrin hûn dîmenekî li pişt min dibînin ez ê ji pişt re ji we re bêjim ev dîmen çi ye ez ê ji we re behsa tiştekî cuda bikim vê carê gelekî balkêş e temaşevanên hêja navê El Arabiyê ji ser Sûriyê radibe. Ji bo rakirina navê El Erebiyê li ser Sûrê gava yekemîn hatiye avêtin. Gavê din jî li pey tên. Gava yekemîn çi ye? Ev e. Çima ji ber ku Sûriyê behs dikim Sûrî ne tenê welatê Ereban e ku navê bibe Cumhuriyê El Erebiyê Sûrî yan jî Komara El Erebiya Sûrî, Erebiya Sûrî. Sûrî ne tenê welatê Ereban e. Sûrî welatê Kurdan e, welatê pêkhateyên din e jî. Binêrin Serokê Sûrî Ehmed Şera li Şamê li gel hejmarek zarokên qurbaniyan civiya xelat li ser wan belav kirin. Tiştê balkêş ev e. Li ser wan xelatan Komara Erebî ya Sûrî nehatiye nivîsandin. Tenê Komara Sûrî heye. Yekemîn car e piştî bêhtirî 60 salî navê El Erebiyê em nabînin. Komara Sûrî, Riaset El Cumhuriye Sûriye yanî Seroketiya Komarî ya Sûrî. Dîmen ji derdora pênc deqeyan pêk tê, tê de çend tiştên balkêşî hene hûn dibînin. Dema ku Şera û hevjîna xwe derbasî odeyê dibin, serokê Sûriyê Şera kursiyê ji xanima xwe re hazir dike, xanima wî jî li ser wê kursiyê rûdine. Lê ev e hûn dibînin. Tiştekî sosyal medyayê de jî vê dîmenê gelekî deng da. Tiştekî ciwan e bi rastî mirov vê jî bêje yanî. Tiştekî ciwan e, xweş e. Lê tiştê din hevjîna Ehmed Şera dema ku dixwaze dest bide kur lawikên wê derê destê xwe nade wan tenê silavê li wan dide lê destê xwe dide zarokên keç yên li wê derê hazir bûne hûn dibînin. Belê ev Ew dîmen bûn ku min xwest bala we bikişînim ser. Bi dehan barhilgirên yanî erebeyên barhilgirên yanî kamyonên ku ereb tê de ne baş e ji Efrîna Rojavayê Kurdistanê derdikevin. Hûn dibînin. Ev ereb in. Ev ê ha yanî erebên hawîrde ne ku çûbûn li ereb li Efrînê bi cî bûbûn. Îro 23 mijdara 2025 an e 39 otomobîl, kamyon in, traktor in, tiştên din in, erebe ne. Ereban ji Efrînê bar kirine, tiştê xwe lê bar kirine û ji Efrînê derdikevin, diçine cihê xwe, berê xwe didine ku derê, diçine Şamê. Piştî hilweşandina rejîma Esed êdî ev bi dehên hezaran malbatên Erebên hawîrde ji Efrînê û navçeyên derdora Efrînê ji nahiyeyên Efrînê derdikevin û diçine vedigerine cihên xwe. Yani ev cihên kesê ku hûn dibînin li van kamyonan siwar bûne berê di malên Kurdan de bûn li Efrînê lê niha êdî ji wir derdikevin tiştekî baş e bi rastî. Min jî ji roja yekê de yanî piştî ku 2018 de Erî Efrîn hate dagîrkirin, daxwaza min, banga min a ji vê derê ew bû ku Kurdên me vegerine cihên xwe, rojek wê were ew Erebên ku di malên we de ne wê derkevin û biçine cihê xwe, yek ji wan dîmenan e derdikevin û diçine cihên xwe. Malên Efrîniyan Malên Efrînê ji Efrînê re dimîne. Li Efrînê her dimînim. Tevî hemû zehmetî û encamên şerên giran, tevî erdheja ku çêbûye, rewşa ne baş li wê derê, xelkê nahiya Cindirêsê li benda alîkariyê namînin, mil didine milê hev û bi hev re dibine alîkar. Xelkê gundên Gewrika û gundê Feqîran in li ser hesabê xwe. Riya sereke ya gundên xwe nûjen dikin, çê dikin. Yanî li benda kesekî namînin ku biçin ji wan re riyên gundên wan çêkin, ew bi xwe çê dikin. Destê we sax be û li dîmena jî temaşe bikin. Niştecihên gundên Gewrika û Feqîra ên navçeya Cindirêsê ya Efrînê Rêya serekî ya gundên xwe nûjen dikin. Ev destpêşxerî ji aliyê xelkê herdu gundan ve dîmenekî hevkariya civakî nîşan dide da ku astengiyan di çûn û hatin û karên xwe yên çandiniyê de nebînin. Mubadere. Ne ê min tenê, ê şebabê gewriko giştiko, ê mixtêre jî û ê şebabo ê mezin û çûçiko giştiko ye. Vo rêko çend salin honokî bîye. No mubaderek besît şebabo îxtîra kir û her yekî konî îmkanê gi çi pere dan îheyê bi cihdî korî xwe. Em vî korî dikin belkim sibe de hikûmet jî li me bin rê gi misaedekê ji me re bike gi ji me re ji vê çêtir çêkê vê rêkê. Sê kîlometre teqrîben sê kîlometre. Ev destpêşxerî di demekê de dibe xelkê deverê li bendê ne, hikûmeta xwecihî bi riya xizmetguzariyan rewşa wan baş bike. Her wiha hawara xwe digihînin xelkê xwe li diaspora, wan ji bîr nekin. Ya hela ya hela. Selam. Şavê gundî me çûçek mezin hiro mubaderef kirin rêkê me kurt pir bûn. Kurtê me kurtê rêkê tije kirin ji mefrexî gundo heta Enderiyê heta rêkê Cindirêsê. Bi çîmento û nihatê taban. Û kesî bînin bi xwe xwe me pere kom kirin ji gund ji şebo boj ji nosî aliyat û dero ê direktorê xwe ne mûkinê xwe ne wekî din ê xêrxwaz û em pê robûn me teqrîben xelas dikir û hano yanî mubaderek zetî yanî. Li gor çavdêrên xwecihî, piştî şerê navxwe yê Sûriyê û erdheja şeşê Sibata 2023an, her 33 gundên navçeya Cindirêsê ya Efrînê ku wek depoya berhemê zeytûnan tên naskirin, zerarên zêde mezin dîtine. Kobûbûn astengî li pêş sektora çandiniyê û tevgera aborî. Lewra Piştî ketina rejîma Esed û hatina desthilata nû, destpêşxeriyên xizmetguzarî yên xwecihî dest pê kirine. Lolo Xan, Rûdaw.